Em berê xwe bidin Amûdê jî li wê derê jî hevalê me rojnamevan Zîwer Şêxo bi me re amade ye. Em ê li wê derê rewşê bigirin bê bê atmosfera wir çawa ye, Amûdê çawa li vê rewşê dinere, çawa dişopîne, çawa pêşwazî dike. Dema te xweş be hevalê Zîwer, kerem ke em li gel te ne. Li wê derê rewş çi ye, gel bi çi awayî dişopîne, têkildarî vê mijarê çi dibêje? Belê Şervan weşan xweş ez dixwazim destpêkê balê bikişînim li ser ku em niha li qada jina azad in. Ev qada ha beriya şoreşa Sûriyeyê weke qada em bêjin peykerê Hafiz Esed lê bû. Lê yekem car peykerê Hafiz el Esed hate hilweşandin li Sûriyeyê bi temametî sala 2004 a. Li ser destê ciwan, li ser destê gelê Amûdê bû, li ser destê gelê Kurd li Amûdê bû. Ez dixwazim bi vê bîr bixim ku diktator diçin, gel dimênin. Îro jî careke dîtir hikûmeta Şamê ya demkî ku dixwaze xwe li ser civakê ferz bike, di bin navê întegrasyonê de, întegrasyona ku hevdû timam kirin, Gereke bê fêmkirin û bê şîrovekirin. Lê hikûmeta demkî nasnameya gelekî, hebûna gelekî ji ortê re dike. Ev bûye cihê nerazîbûyînê. Niha li vê dirê grûpek ji ciwanên Amûdê vexwendin ji bo kombûyînê çêkiribûn. Hin malperên dîtir jî bi zanebûn gelek belav kiribûn ku ev hatiye îptalkirin. Qaşo piştî ku li Qamişlo heman kiryar nehatiye kirin. Lê ciwan niha li vê dirê ne dîsa pevre din û dustin hêdî hêdî dîsa gel kom dibe. Ji bo vê nakê rastî hê em çend ciwanên ku li vir amade ne jî axivîn gelek nerazî ne û bi bîr dixin ku ev ya dibe ne entegrasyona xweferzkirina nasnameya Kurd Careke dîtir înkarkirina asmîle ye û bi vî rengî wê qet neyê qebûlkirin. Her wisa gelek nerazîbûn li ser ku çawa karekî wisa tê kirin di demekê de ku berpirsiyarên parêzgeha Hesekê ji aliyê Rêveberiya Xweser ve jî ji aliyê Qesedê ve jî hatine tayînkirin. Ew kesane li ku de pirsên wilo derdikevine pêşberî me. Lê mijar ne tenê Armayekî yan jî em bêjin li ciyekî pênasekirina bi zimanê kurdî ye. Mijara perwerdeya bi zimanê dayikê ew jî mijareke gelekî giring e ku milet li vê dirê jê nerazî ye û tekezî li ser wê yekê dikin li ser li gor pîvanên navdewletî li ser li gor şêwra UNICEF ku weke saziya perwerdê û zaroka tê naskirin zimanê zikmakî perwerdeya bi zimanê dayikê tê pejirandin. Lê niha êdî ev jî ketiye bazara siyasetê de jê zêdetir jî mijala dîlgirtiya ye ku bi rengekî pir em bêjin ji exlaq dûr, ji em bêjin ji pîvanên mafên mirova dûr dîlgirtiyên Kurd, dîlgirtiyên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, şervanên Qesedê ku dîl girtîne li cem hikûmeta demkî ya Şamê wan dixin bazara siyasî de berdana wa bi hin mafên devjêberdana hin mafan ve girêdin ev yek jî gelek cihê nerazîbûyînê ye û mijara nenaskirina jinê û paşguhkirina jinê jî weke pêkhateyekî sereke yên civakê. Ev mijar hemî mijarên ku ji bo civakê mijarên hesas in, mijarên ku tê de nerazîbûyîn heye. Taybet jî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku ev çend sal e di heman em bêjin cî de Kurdî, Erebî, Suryanî hatibû bicîkirin û bi vî rengê hanakê tabloyekî xweşik ya pirzimanî derketibû pevra jiyankirin bi rengekî azad, bi rengekî demokrat bê keseke nasnameya kesekî biçewsînê. Li şûna vê buhara ku li Rojavayê Kurdistanê di bin siya Rêveberiya Xweser de hatibû meşandin, îro careke dîtir xweferzkirin bi rengê weke desthilatdar, wekî em bêjin bi rengekî şofînîzm nêzîkatî çêdibin. Ev ne hemî Milet dikeve îdê pîvanê de didê ber hevdû. Ez dixwazim vê dirê mamosteyek û helbestvanek heman demê de Rêzdar Îdrîs tu bi xêr hatî. Ev mijar ji bo we mijarekî çawa ye? We helwesta ciwanan li Hesekê jî dît. Li vir jî niha hêdî hêdî ciwanên Amûdê jî kom dibin. Mijara ziman ji bo her kurdekî tê çi wateyê? Berî her tiştî ev tişt ev bûyerê ku li bajarê Hisiça û Qamişlo jî rûn dan bi rastî em ne pêre nin. Ji ber îro ro qedexekirina zimanê Kurdî tê wateya ku hikûmeta Sûriya demkî nameyekê ji me re dişîne wek gelê Kurd, tu mafê we tune, tu zimanê we tune, çênabe hûn bi rengê xwe derkevin, bi deng û rengê xwe çênabe hûn derkevin. Fe bi rastî bi hezarê salan ev zimanê Kurdî, zimanê dayikê xwe parast, komkujî lê çêbûn, zindankirin, îşkecekirin, kîmawî lê çêbûn, ziman ma lê ev rejîma sitemkar ê ku van kara kirin neman. Ciwanên me jî ev yek gotin îro. Tevlî ku tu daxuyaniyê em bêjin ji Rêveberiya Xweser, ji berpirsiyaran, ji tu saziyan derneket lê ciwanên me yê Kurd bersiv dan, name giyandin hikûmeta ji Şamê a demkî ji wan re gotin zimanê Kurdî çêna bê qedexekirin, ev zimanê dayikê ye, zimanê bav û kala ye, zimanê gelê Kurd e, çênabe bê qedexekirin. Bi çi armancê îro zimanê Kurdî qedexe dikin? Di demekê de em bêjin ew mersûmê sêzdeha jî hebû yanî Serokkomariya Sûriyeyê ya demkî normal dibêje me Sûriyeke pirreng nas kiriye, bijartiye û zimanê Kurdî î de tê naskirin. Evên ku îro tersî wê biryara Serokkomariyê vî karê hana dikin, armanca we jî çi ye? Bi rastî armanca wan yanî em dibêjin zelal û xuyanê ye, tunebûna gelê Kurd e. Ne tenê tunebûna ziman e, tunebûna rengê me ye, tunebûna cilê me ye, tunebûna çi em bêjin tiştekî taybet bi Kurda be. Ji ber îro ro ev karê hanê ê got tê kirin ji qîbelî hikûmeta Sûrî ya demkî ev newek ji newê ferzkirinê ye. Ew hatî xwe ferz bike. Ew hatî dibêje ez ê li vê derê Komara Erebî Sûrî bim. Fe ev rengê hanê tu carî nayê qebûlkirin. Em jî wek ciwanên Amûdê îro me jî li vê derê. Em derketinin kolanan tam ve daxuyaniyê em bikin, em zelal bikin. Wek te destpêkê jî em me got li vê derê peykerê Esed hat rûxandin. Lê em dîsa dibêjin wek ciwanên Amûdê çi rejîma ku zimanê kurdî qedexe bike wê ew jî bê rûxandin. Gelek spas. Ez dixwazim dewam bikim di vê derbarê de rastî ku mijara ziman mijareke ku hemî Kurd ji bo wênakê gelek hestiyar in wekî mewziya dawî ya em bêjin nerm nêzbûyîn ji bo vê întegrasyonê mirov dikare wisa pênase bike. Helwestên nîqaşên ku beriya bikeve weşanê de jî bi çend ciwanan re li vê dirê me dan meşandin ew bû ku heger wê zimanê Kurdî bê paşguhkirin tê wateya ku îdî nasnameya Kurd bi temamî hata paşguhkirin û ev tiştên ku çêdibe tenê wekî xapandinekê bi nav kirin. Ji bo hênakê di mijara ziman de pir israr heye ku ew zimanê Kurdî bê parastin, perwerdeya bi zimanê Kurdî bê parastin û em dibînin ji Kobanê hetanî bi Dêrikê gel ji bo vê mijarê li ser piya ya di nava liv û tevgerê de ye.